Tî xwîşk û biratî bin. Kesê vê qetlîamê çije girê nede. Hey zalimkar! Hey zalimkar! Ev suhê çerane çî gunehê wan hebîn? Hîn vê qetlîama dikin. Bes e. Em gazî dikin dayikên polîsa, gazî dikin dayikên eskera, em gazî dikin bütûnê dayikê Kurda. Werin destê xwe bidin destê me. Bila bes qetlîam çêbibin. Me aşîtî, me bariş, me biratî, Çi ji vê qetlîamê kesê girê nedawe? Eyne aciya me dayika hema êke. Rengê çavê me dayika hema êke. Aciya me êke. Em hemî dayî destê xwe din ey bes e. Em li bêjîn bes e. Nebijin wetan sawirtir. Wetan jê çi ye? Wekî ewladê me çi? Wekî kezeba me şewtî? Wekî çin? Wetanê me bi çi ye? Wetanê me jê çi ye? Hey zalimkar bes e. Bes ve qetlîamana bikin bes e bes e em dibêjin hîn hemî tey de bi xêr û xweşî hatîn. Hey merşa azadiyê, hey dayikê aşîtiyê, hey birayê aşîtiyê hîn hemî cayê dî bi xêr û xweşî hatin ser sera ser çava hatîn. Ji bo hestên xwe bînin ziman em ê mafê axiftinê bidin parlamentera xwe Sumaye Boz. Gelek spas dikim ez jî. Serî de hemû malbatên me yî dilbirîn, dil bi êş û aşitî xwaz bi serî de bi rêzdarî silav dikim. Wek hûn dizanin eva îro roja çaremîn e me meşekî da daniye pêşiya xwe. Yekê Sibatê da dest pê kir ew ê heya 15 Sibatê ew ê biçe. Armanca vî meşê esas îro li vê derê jî digihêje. Armanca xwe. Şitî, azadî, wekhevî heta ku were vî erdnigarî hanê ew ê bidomîne bigihêje armanca xwe. Em çiqas hevok bînin ba hevdu, em çiqas gotinan bêjin jî wek dayikê me anî ziman qet wateya wî nagihêje wî astê. Ev dayikên me hanê li vê derê bi çar eva 12 sal e. 40 roj pêşî de me dîsa 12 sal e mîna wî qetlîamê me dîsa bîranîna wî kiribû. Em dizanin heta sed sal jî derbas be. Em evî qetlîamê ji bîr nakin, nadin ji bîr kirin. Ne ku 40 roj derbas be, 12 sal derbas be, 400 sal jî derbas be, ev hişmendî, ev qetlîama hanê dijwar ew ê her tim li bîra me de be, ji bona ku em ji bo yên zarokên xwe, ji bo yên ku pêşeroja me de aşitiyekî, aramiyekî were avakirin, were darxistin, em ê van roja her tim bînin bîra xwe. Hûn dizanin 34 kes hebû li vê derê lê navbera wan de 19 hebê wan emrê xwe çaxê xwe wekî zarokan bûn. Bi F-16yan dewleta Tirk, artêşa Tirk mixabin bi bombevaranê hatine qetilkirin. Ev kuştina hanê her tim vî yekê tîne ber çavê me. Li Kurdistanê qetlîam qet nehatiye navberkirin. Şirîka wan em bêjin hevparekî wan ew heye, ew mijar heye ku li vê erdnîgarî de qetlîam jî her tim hatine bêcezakirin, kujer hatine xelatkirin, kujer hatine parastin. Em jî li hemberê van polîtîkayê em vî meşê didin destpêkirin. Em dibên wek Vartînîsê, wek Robozikê, îdî tu kes bila jiyana xwe ji dest neke, aşitiyekî, azadiyekî ji vî erdnigariyê were. Ji bo vî aşitiyê jî pêwîst e ku guh were dayîn Birêz Ocalan ku ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd, ji bo çareseriya demokrasiyê ew çi rê û rêbazdaniye pêşî pêwîst e ku ewana were axaftin, ew rêya diyalogê zemînê were dayîn. Ji ber wê yekê hemû dayikên me li vê derê êş bi dil. Em dibêjin ê ku êşa wan, birîna wan kûr e, em hemûya bi rêzdarî silav dikin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Em dilê wan ê ku aşitiyê dixwaze, ew dilê wan ê ku wekhevî dixwaze, azadî dixwaze, em li hemberê wan bejna xwe ditewînin. Hûn her hebin. Em dixwazin vî yekê bêjin. Robozîk nayê ji bîr kirin, em ê jî vî meşê bi vî avayê de em ê bigihêjin armanca wî. Gelek sipas ji we re. Em ê niha ber bi mezara ve biçin. Belê. Em goristanan ew bikin. Yallah, yallah, yallah.